ev bajarê Tehranê paytexta Îranê û nerazîbûna xelkiyê li dijî şêwaza can ji destana Jîna Emînî. Ev jî bajarê Stenbol'a Tirkiyeyê welatî û jinên Îranî nerazîbûna xwetînin ziman û dibêjin ew li beramberî jîna hatî kirin nayê qebûl kirin. Mijar bûye pirseke serekeya Konferansa Rojnamevaniya berdevkê Ajansa Mafê Miroviyan Netewên Yekbûyî li Cenêv. Ms. Amini's tragic death and allegations of Bimrina Mahsa Emînî ku di dema desteserkirinê de em gelekî nîgeranin. Ew ji aliyê polîsê exlaqî ve hatiye desteserkirin, her wiha em dilgiranin ji berteka tund a hêzên ewlekariyê li dijî xwepêşenderan. Li gorî raporan bidar li serê wî dane û piştre jî serê wî li otomobîla polîsên exlaqî xistine. Lê desthilatdarên Îran dibêjin ew keç bi sedemên xwezayî miriye. Di nûzê mehê de Encûmena Asayîşa Nîştimaniya Amerîka can ji destana Jîna wek sifkayetiyeke mezin bi mafê mirov binav kir. Antonio Blinken, wezîrê derveyê Amerîka jî li Twitter nivîsî Amerîka û gelê Îran xembarin û ew bang li Îranê dikin ku dawiyê li guvaşên sîstematîkên li ser jinan bîne û rê bi xwepêşandanên aştiyane veke. Wezareta derveya Fransa jî şêwaza can ji destana Jîna şermezar kir û got vê can ji destanê em matmayê hiştin. Em daxwaza lêkolîneke zelal bû eşkerekirina sedema can ji destana wê dikin. Josep Borrell, berpirsê siyaseta derveya Awropa jî ragihand gelekî giringe desthilatê Îranê rêzê li mafên serekiyên welatiyan bigire û nabe ti kes rûbirûyî îşkenceyê bibe. Lê desthilatdarên Îranê riştin li ser wê yekê ku jîna nehatiye îşkence kirin. Hüseyin Emîr Abdullahyan, wezîrê derveyê Îranê di twîtekê de bersiva bertekên Rojava da û ragihand, mafê mirovan bihayeke sereke ye bû Îran. Berûva jî yên ku wê wekî amûrek li dijî hevrikên xwe dibînin. Pêwîst e li şûna ku Amerîka rondikên tîmsah bibarîne, dawiyê bi terora aborî bîne. Bertekên li dijî şêwaza can ji destana Jîna li medyayên civakî jî belav bûye û tenê li Twitter hashtagga Mahsa Emînî zêdetir ji 1.600.000 menîşin hebûye. Di çend rojên derbasbûyê de zêdetirîn Trînda Îran bûye û di van çend rojên derbasbûyê de 172 tweetên li Îran hatin kirin li ser Jîna bûne.